Berdevka Komîteya Tifaq û Têkiliyên Dîplomatîk a Kongreya Star Emîne Osê li ser xurtkirina rola jinan nirxandin kir. Emîne Osê diyar kir ku hikûmeta veguhêz destwerdana hemû horgiliyên jiyana jinan dike. Her wiha Osê de zanîn ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jin di nava sîstemê de di hemû qadan de xwe birêxistin dike. Bi ketina rejîma Be'sê jinên Sûrî bi hêvî bûn ku êdî di nava destûrên nû de roleke wan ya sereke çêbe. Lê bi hatina hikûmeta veguhêz a Sûriyê rewş ne li gorî hêviyên wan derketin. Têkildarî rewşa jinan berdevka Komîteya Îtîfaq û Têkiliyên Diplomatîk a Kongra Star Emîna Osê nirxandin kir. Emîna Osê bi bîr xist ku piştî hilweşandina sîstema 54 saliyê ya rejîma Be'es, gelê Sûriyê li hemberî wê serî rakir û banga guhertineke bingehîn kirin. Emîna Osê da zanîn ku hêviya her kesî ew bû ku Sûriyekî demokratîk pêk were, lê rewşekî nû derkete holê. Hêviya her kesî ew bû ku Sûriya piştî Beşar Esed ya 54 salî Sûriyekî demokratîk bê û herê zêde esas ev hêviya jina bû. Çunku gava demokrasiya welatekî ji destgirtina pirsgirîka jin, doza jin tê girtin. Lê mixabin bi hişmendiyekî netewperest em desthilatdariya nû jî bi hişmendiya olperestîkî hişk. Ya ku ew mecalê ku jinê di sîstema dîktator de piçekî nefes distad, ew bîle jê re hate qedexekirin bi gelek zagonê ku li herêmna bi zat hatine tebeqandin. Emîna Osê bal kişand li ser hewldanên jinên li Sûriyê yên têkoşîna li hemberî rejîmê û hikûmetên heyî û da zanîn ku ev jin ji bo pêkanîna demokrasiyê li Sûriyê û mafên xwe yên di destûrê de bi dest bixin hemû di nava tevgerê de bûn. Ji bo yekê meselen jinê Sûrî hemû di nav lev û tevgerekî de bûn ji bona demokrasiya Sûrî, ji bona mafê xwe di destûra Sûrî de bigirin. Û herî zêde jinê Kurd bi tekoşîna 14 sala li bakur rojhilatê Sûrî him sîstema xwe ya civakî ya ku ava kirine di hemû bajar û bajaroka de sîstemekî jêr heta jor Jin xwe tê de rêve dibe û xwedî biryar e. Emîna Osê diyar kir ku ew sîstema li Bakur Rojhilatê Sûriyê ne weke nimûne ji bo Sûriyê dibînin, ew dibînin ku ew tecrûbeya herî serkeftî ye û rastiya Sûriyeyê îfade dike. Di Peymana Civakî ya Bakur Rojhilatê Sûrî de weke Anayasaya Bakur Rojhilatê Sûrî mafê jin di gelek madê Peymana Civakî de hatin pênasekirin. Hem sîstema hevserokatî, hem tevlîbûna wekhev yanî nêzîktayiya wekhev ji her du cinsa re, hem beşdarbûna wê ji hemû qadê jiyanê re serê 50%, hem de jî mehke yanî saziyên ku jin bi xwedî taybetmendiyekî bê wek Meclisa Jin ya Edaletê, weke hêzê wê ewlekariyê. Û ev heq da jinê ku jin karibê xwe bi xweser di hemû qada de rêxistin bike. Emîna Osê destnîşan kir ku divê jin di Sûriyeyê de bi kûrahî pêvajoya xwe ya dîrokî karibe bi rengekî rast binirxîne, li ser vî esasî biryarên rast bidin. Jin hemû taqetê xwe yê heyî bikin yek, wek jinên Sûrî berpirsiyartiya xwe li hember sîstema pêşerojê, Sûriya pêşerojê berpirsiyartiya xwe rabin ji bona demokratîkkirina Sûrî ve ev jî.